Hîn min germ e ji hembêza te, hîn li ber guhê min e dengê te. Roj baş guhdar û bînerên Radyo Bûyer FM. Cejna we pîroz be. Di bernameya Gulava Cejnê de ez Hamalî Ferman im. Sibaha we bi xêr be, cejna we hemûyan pîroz be. Li gel we Ferîşte Efrîn im û li me guhdar dikin ser pêla 103.5 her wiha li ser weşana zindî Bûyer Erebî. Guhdar û temaşevanên me hemî kesên ku li me temaşe dikin cejna we pîroz be di yekemîn rojên cejna Remezanê de. Li gel min ji xwe wek Ferîşte jî da diyarkirin stranbêja ciwan Ferîşte Zekerê Efrîn wê li gel min be. Kêfxweş im Ferîşte ku îro tu li gel min vê programê me heyama saet û nîvekê li gel guhdar û temaşevanan bin. Hêviya ku em karibin demeke xweş bi hev re derbas kin. Roj baş Hemalîn, cejna te pîroz be. Wey sax be, cejna te pîroz. Bi rastî ez gelekî kêfxweş im û şahnaz im ku ez îro li gel te me. Ez bi hêvî me ku em cejna guhdar û temaşevanên me bi stranên xweş em pîroz bikin û xweş bikin. Helbet. Demeke xweş derbas bikin bi hev re. Helbet. Em cejna wan jî xweş bikin. Belê Ferîşte ji xwe programa me jî wê daxwazî bin, helbet stran hene, diyarî hene. Çi kesên bixwazin tevlî me bin jî beşdarî vekiriye ji bo her kesî. Belê çi kesê karibe dikare diriya nimreya WhatsAppê 0938280814 beşdarî programa me bibe. Her wiha diriya weşana zindî re hûn dikarin nameyên xwe bişînin. Belê Firişte destpêkê çi nerîna te ye? Em stranekê bibêjin yan komênt pir in rastî ser weşanê? Belê ez jî dibêjim em stranekê bêjin. Ne zû ye? Na dinya cejne xweş e. Yala em dest pê bikin. Çi stran te hilbijartiye? Ez ê stranek yê Mem Ererat bêjim. Aha rastî ez pir ji dengî hez dikim. Bi rastî ez jî gelekî. Wê dengê te jî bê bawerim. Spas dikim. Belê. Fermo. Ger tu biçe welatên deryayan çembo, tê bibîne teyrekên birîn dar hevalo. Bila hinek bahoz ji min re bînin. Ta ku baskên min î şikestî bicebirin çemmo. Birîndar im, birîndar im. Gelek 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 spas. Spas xweş. Belê Firişte name pir in diriya weşana zindî re jî hene û ser WhatsAppê jî hene. Eger tu bixwazibî li weşanê em dest pê bikin? Dest pê ke. Belê. Ka biner çi name ji bo vê sibê ji me re hatine. Mamoste Dildar Xemrevîn cejna we pîroz be, cejna te jî gelekî pîroz be. Tala Mehsen kil am we entu bi xeyr, cejna te jî pîroz be. Gelekî spas ji bo hemîn kesên nama çîn helbet. Belê. Belê. Rohanda Rojava, Newra Firîştoka min. Sawrêz. Cejna te pîroz be Rohenda, bi rastî ez gelekî kêfxweş bûm. Belê. Bawerim me name hîn jî tên rastî em ê silavekê bişînin ji bo her kesê ku nû tevlî me dibe helbet ji vê sibaha cejnê ku rojên yekem yê cejna meha Remezanê ye ku ji wê RFM ev xelek bi awayekî zindî tê weşandin gulava cejnê li ser pêla 103.5 her wiha hûn temaşeyî weşana me ya zindî dikin bûyer erebî Namên ku di riya WhatsAppê jî hatine ez binerim çi hatine Firîşte. Berzanî bavê Mesûd gelekî spas şopînerên me yî her dem in dibêje cejna we pîroz be. Stranek hunermend Şivan Perwer daxwaz kiriye. Ka em ê binerin. Eger derfet hebe Firîşte tu dibêje çi? Eger derfet hebe em ê ji xwe diyarî we bikin. Yusuf cejna te pîroz be gelekî spas roj baş. Her wiha Mihemed ji Almanyayê siba te bi xêr û xweşî be cejna te pîroz be. Mamoste Xelîl Tehlo roj baş cejna te pîroz be gelekî spas ji bo nama te. Her wiha Bavê Rodî siba te jî bi xêr ji vir ta Almanyayê rêz û silav ji bo te cejna te pîroz be. Rodîn gelekî spas Rodîn cejna te pîroz be ji Brîtanyayê tevlî me dibe. Nûrşan Îsa wey gelek spas cejna we jî pîroz be. Ji xwe çi kesên ku bixwazin di riya WhatsAppê re wekî ferişte jî da diyar kirin hûn dikarin tevlî me bin ka min derin rewşa cejna we çawa ye taybet jî vê salê hinekî baran bû rastî îro gelek baran bariya vê heyama çend rojan jî baran tê rastî Em derin ka îro seqayê cejnên li rex we çawa yî taybet jî xelkên me yî ji dervê welatê yê bixwazin tevlî me bin. Nemra me yî WhatsAppê 0938280814 çi kesên ku bixwazin hûn dikarin tevlî me bibin. Namê Noşanê jî hene Mamoste Zekeriya Efrîn silav û rêz cejna te jî pîroz be gelekî spas. Aldar El Yusuf dibêje cejna we pîroz be. Firişte silav ji bo te hene. Gelek silav tên û dibêjin dengê te li nêbê. Mamoste Îmad Xelef hunermend û hevkarê me yê delal roj baş cejna te pîroz be dibêje Eid Seîd lî kadir el îzaa we zemîletî hemalîn we el fenana Firişte el mubdîa silav û rêz ji bo te. Belê Firişte Salih Elî jî tevlî me bûyî dibêje Selamî li kulli lezîne fî hada sebah el mubarek yerûne ibtîsamet el etfal elletî tu'tî el heyat cemalaha helbet ji xwe şekirên cejnê ew in zarok in dema ku digerin Îhab gelekî spas Îhab Îhab Elî roj baş cejna te pîroz be. Guljîn Behrî siba te bi xêr Guljîn hêvîdar im rewşa we baş bin. Kesin hene ji xwe demeke dûr me nameyên wan nedîtiye. Dikarin di rêya WhatsAppê re helbet em dengê we bikin. Hûn tevlî me bibin bernameya me eger stran hebin hûn bixwazibin eger hûn bixwazibin helbet silavekê bişînin di cejnê de ne wisa Firişte. Çi kesên ku bixwazin ji xwe nimra me jî diyar e li ser weşana zindî û cejna we hemiyan pîroz be. Name hîn jî hene. Daxwaziyên stranan jî tên rastî. Gelekî spas ji bo we hemiyan yên tevlî me dibin. Mezlûm Mihemed cejna te pîroz be. Ka eger te alîkariyan bike Firişte name li cem te hene? Bi rastî tiştekî nuh li cem min dernakeve ji ber ge rewşa înternetê gelekî ne baş e. Rewşa înternetê li cem te ne baş e li cem min li cem min baş e wala. Baş e. Roj baş Eîdko Mubarek gelekî spas namek bê nave hûn dikarin navê xwe bişînin paşê. Eîd Fitr Seîd gelekî spas ji Mexribê yê ev name lê nav ne diyar e. Rastî hûn dikarin navê xwe diyar bikin ji me re. Çi kesên bixwazibin tevlî me bin nameyên xwe li rex navê xwe jî bişînin û cejna we tevan pîroz be. Hozan Hisên cejna te pîroz be gelekî spas. Bavê canê bi xêr hatî roj baş. Çi kesên ku nû tevlî me dibin têne xeleka me ya weşana zindî. Siba te bi xêr û xweşî be Rewandoz Efrîn. Gelekî spas Rewandoz. Cejna te pîroz be. Dembaş dibêjin dembaş hîn nav nehatiye, firişte hîn nav birê te ye. Siba we bi xêr û xweşî be çi kesên ku nû tevlî me dibin. Diyar efkarê me kontrolê mayk nêzîkî hinkî mayk nêzîkî te be firişte ji bo deng. Fewziya Smaîl Îdko Mubarek lil cemî gelekî spas cejna te jî pîroz be spas dikin. Ji xwe wekî me diyar kir çi kesên bixwazin nimra me yê WhatsAppê diyar e ji bo ku hûn peşdarî me bibin 09382280 814 ev e nimra me yê WhatsAppê ji bo peşdariyê. Gelekî spas. Mamo roj baş mamo cejna te pîroz be gelekî spas. Dibêje roj baş Ferîşte cejna te pîroz be. Cejna te jî pîroz be spas dikim. Daxwaziyên stranan hene rastî Ferîşte ji te re wan bixwînim yan ez bihêlim paşê em navbera xwe û te de bibêjim. Daxwaziyên strana ji xwe Şivan Perwer hatibû her wiha Bêtocan bawerim wê Em ê stranek Bêtocan diyarî we bikin. Belê hazir heye. Gelekî spas ji bo te Yasîn tevlî me bûye. Enwer ji Nêmsayê cejna te jî pîroz be roj baş. Belê Firişte kam hinekî bên rexte ez binerim haziriyê te îsal ji bo cejnê çawa bûn. Cejn erê rastî hinekî baran bû lê helbet te jî haziriyê xwe kiribûn. Naxwazê behs bike îro. Ji xwe Ferişte jî keça bajarê Efrînê yî naxwazim hinekî birînê we vekim lê eger em behsa rojên Efrînê bikin ji cejnên Efrînê çi di bîrdanka te mayê tu ji me re behs bike. Bi rastî cejnê yê vir û yê Efrînê gelekî naşibin hev. Yanî ê Efrînê zarok wek vir nagerin yanî li şekira nagerin her yanî hew diçin ba malbatan ba hevalên xwe yî nêzîk. Serdanê. Erê wekî din bi malbatê xwe re derdiketin. Lê ê vê de zarok derdikevin şekira digirin ji xwe xweşbûna wê jî di vir de ye. Ez jî gava ku ez nehatim Cezîrê sala ewil ez jî bi zarokan re derketim. Lê gava ku ez bi wan re derketim şekir didan min min nedibir. Min nedigirt şekir ji ber ku ez neketibûm vî cewî de heya ku ez ewidîm. Lê ê vê de Yanî ne hew li malê malbatan û nasan digerin, her wiha li malên dijî digerin ê xerîban jî. Ji ber wilo piçkî xerîb bû li ser min ev tişt. Erê. Nanî niha yê me li vê derê ji xwe her roja yekem ji cejnê zarok te dî digerin. Tenê roja yekem piştî ca dibe rewşa civakî û serdana xizmên xwe, malbatên xwe. Bêtirî xwe wilo rastî min têra xwe geriyan niha. Erê hîn em gelekî ne mezin in. Lê em geriyan têra xwe geriyan nav nima karin bigerin. Ji xwe şekirin cejnê wekî me got zarok in. Hêvîdar in ji xwe cejnek xwe ji bo zarokên Rojavayê Kurdistanê bi tevahî hemî perçeyên cîhanê cejnek bi xêr û xweşî ser her kesî re derbas bibe. Mezlûm Mihemed dibêje Eid ku mubarek kul am tu bixêr. Gelekî spas. Em li vir rawestin kam stranekê bibihîzin tu dibêje çi? Hîn telefon nehatine. Xwayê kes hîn belkî hîn kesê şiyar nebûye. Cejn e. Em kam nerin çi hazir heyî li cem te Ferişte? Ez ê stranekê jî bêjim. Ji bo eydê. Aha ji bo cejnê te hazir kiriye. Ew jî bi navê dem û dewrana berê ye. Belê. Sihara sibêra fûrî bêhna tenûra ji gerbê welat ez mirim xerîbî çiqa zor e roj şoq dida ser çiya bêhna kulîlk û giha Ji guhê min naderkeve dengê berxik û miya. Dem û dewrana berê nema li me vegerê xwezî bi wê rojên ku em siwar dibûn kerê. Dem û dewrana berê nema li me vegerê xwezî bi wa rojên ku em siwar dibûn kerê. Xewa siha. Xwezî bi wa rojên ku em siwar dibûn kerê. Gelekî spas Firişte. Spas xweş dikim. Em biçin navbereke kurt cem hevkarên me kontrolê û berdewam dikin. Dûr neçin. Dema tu dikenî hemî êşêm dimirin Birînên min dikewin gul dibişkivin Dema tu dikenî hemî êşêm dimirin Birînên min dikewin gul dibişkivin Li ber bayê keziyên te bilbilal û hêş dibin Hemî demsal bihar in dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Haho dema tu dikenî Hemî demsal bihar in dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Haho dema tu dikenî. Hem hekîm im hem luqman e sîne derman e Awirên te fermandar in dilêm hicran e Hem hekîm e hem luqman e sîne derman e Awirên te fermandar Belê dubare rêz û silav û cejna we hemiyan pîroz be di yekemîn rojên cejna Remezanê de ku xeleka me taybet e bi cejna Remezanê gulava cejnê em li gel we ne ez Hemalîn Ferman li gel min jî stranbêja ciwan Firişte careke din jî em ji guhdaran re bibêjin cejna we pîroz be. Cejna we pîroz be. Çi kesên ji xwe li me guhdar dikin, çi kesên li me temaşe dikin. Yên nû tevlî weşana me ya zindî dibin, siba we bi xêr û cejna we pîroz be. Hûn jî dikarin lînka programa me parve bikin li ser rûpelên xwe hem jî grûpatên ku li gel we hene ji wê ku malbata vê bernameyê hîn û hîn berfirehtir bibe dengê me bigihîje hejmareke meztir ji temaşevanan, ji guhdaran. Çi kesên tevlî me Bin jî spas ji bo we ji bo nameyên we yê ku vê sibehê ku hûn bi me re parve dikin di rojên cejnê de. Name hene firişteka li cem te eger diyar hebin tu çend nameya bixwînî. Îro firişte xwe rehet kirî rast. Li vê de cem me Merwan Omerî kul am û ente bi xeyr û tu jî cejna te gelekî pîroz be. Bavê Mehmûd serkeftin ji bo keça me Efrînê gelekî spas dikim bi rastî ez kêfxweş bûm. Mezlûm Muhammed, Dest xweş her bijî mamoste Firîşte, spas dikim. Emîna Ehmed, Kil am û entum bi elf xeyr û cejna te jî gelekî pîroz be, bi hêvî me hûn cejna xwe bi kêf derbas bikin. Ji kesên ku ji xwe bixwazin dira dikarin tevlî me bin diriya kîjan numerê re Firîşte, eger numerê dîsa diyar bikî ji bo guhdaran. Diriya nimreya WhatsAppê 0938280814 karin beşdarî programa me bibin. Belê. Helbet em kêfxweş dibin. Ez jî û Ferişte jî dema ku em dengê we bikin, em binerin ka cejnê we çawa derbas dibin, çi kesên taybet jî yên li dervî welat û ne hazir in li welat, yên di hundirê welat jî ka em binerin Yên li Qamişloyê her sal ku me dengê wan dikir îsal em dengê kesî nabihîzin rastiya bi karê me yê kontrolê jî. Eger hûn karibin tevlî me bibin di riya telefona me ya WhatsAppê re ji xwe yên di Qamişlo yên ji dervê Qamişlo hem dikarin di riya WhatsAppê re tevlî me bibin ya me yê erdî têkilî ji xwe tê dirawestiyane. Cejna hemiyan pîroz be yên nû tevlî me dibin Feryal Şêx cejna te pîroz be roj baş e. Emîna gelekî spas e. Ez bêm ser WhatsAppê hinekî firişte. Ka min derin name hene. Erê rastî name hene. Kemal ji Nêmsayê cejna te pîroz bê gelek spas e. Dibêje roj baş firişte roj baş Hamalîn. Roj baş. Li cejna te pîroz be firişte. Daxwaziyek min î taybet heye. Kem derin çi daxwazî? Daxwazî stranek hunermend hunermendê Nemer Mihemed Şêxo. Gelekî spas eger derfeta me hebe û eger em karibin helbet em jî dixwazin di xizmeta we de bin îro stranên ku bi dilê we bin jî ji we re bibêjin. Gelekî spas. Diya Alan ji Nêmsayê jî tevlî me dibe. Gelekî spas. Gada ji Hesekê dibêje li we temaşe dikim. Roj baş, cejna we pîroz be. Roj baş, gelekî spas, cejna te jî pîroz be. Ji vir ta bajarê Hesekê silav û rêz. Em jî dixwazin helbet dengê we bikin, hûn tevlî bernameya me bin. Ne tenê diriya nameyan re, diriya deng re jî hûn dikarin beşdar bibin. Gelek spas. Nûrşan careke din şandiye. Gelekî spas Nûrşan. Erê diriya WhatsAppê re tu diyarê tevlî me bi. Nimra me WhatsApp 0938 280 814 nimra me li ser weşanê jî diyar e rastî hûn dikarin nameyan bişînin. Çend nameyên dawî hene Firişte li ser weşana zindî ka biner çî nû heye tu ji me re bixwîne. Belê Ornîna Ornîna cejna te pîroz be Firişteya min cejna te jî gelekî pîroz be spas dikim. Sercan Kobanî cejna we pîroz be û hêvîdar im ku hemû rojên we bibin rojên kêfxweşî, dilşadî, aramî, aştî, cejn û şahiyan. Silav û rêz, silav û rêz ji bo te. Silav û rêz hunermend Sercan Kobanî roj baş. Bi hêvî me ku hûn cejna xwe bi kêf û xweşî derbas bikin. Silav ji bo te hatine hemalîn. Baş spas, saet xweş. Ma kesî îro bîra me bir. Silav ji hemû ji te re ne ha. Tiştek ji min nehatiye îro. زكريا عفرين كل عام وانتم بألف خير بتمنى لكم التوفيق والنجاح الدائم بابي مني دلالي ججناتك قلكي بيروز و جوان هوري كل عام وانتم بألف خير أحلى ناس سباس دكم ججناوة بيروز به مروان عمري ججناوة بيروز به حمو كارمن دين بوير سباس جبوته ججناته جي بيروز به الفيدا كومنتات الجمن Neman. Yên nû hemû firişte xwendin gelekî spas ji bo we yên nû tevlî me dibin taybet jî yên nû li me temaşe dikin. Çi ji hundirê bajarê Qamişloyê be çi ji dervê Qamişloyê silav û rêz. Cûdî Çolî roj baş Cûdî cejna te pîroz be. Strana nebû nebû ji bo mamosta xwe bêje. Ornîna. Belê heger derfet hebim dikarim bêjin. Aa nebû nebû. Gelekî spas. Emîna Ehmed gelekî spas. Gurze gul ji bo te û cejna te pîroz be. Dixwazim dengê te jî bikim Emîna îro. Solîn roj baş Solîn Omer cejna te pîroz be. Lemya gelekî spas bi xêr hatiye. Ji bo nameyên we gelekî spas, ji bo pîrozbahiyên we yê cejnê jî gelekî spas. Çi kesên ku ji dervayê Qamişlo yên ji derveyî welêt ku li me temaşe dikin yên ku nû tevlî me bûne di bernameya Gulava Cejnê de ku bi awayekî zindî ji Radyo Bûyerê FM li gel we em vê xelekê diweşînin. Hêvîdar in em karibin dilê we xweş bikin, demên xweş bi hev re derbas bikin. Newro. Belê rast. Belê rast. Ka em tiştekî bibihîzin Firişte. Tu dibêjî çi? Ez jî wilo dibêjim. Nerîna te weka min e? Erê. Ya em guhdar bikin. Li te digerim gund û bajaran. Li te digerim gund û bajaran Li te digerim der û kolana Were carek ber çavim kevelê Nehêl şûna kul û kedera Li te digerim gund û bajara Li te digerim der û kolana Were carek ber çavim kevelê Nehêl şûna kul û kedera Were were xezal de were Nema karim li te bigerim Te qet li çogê min nemaye lê Were xezal li min vegere Were were xezal de were. Roja min û te neçû ava Gula me ven nebû nav axa Felek destê me ji hev du qetan lê da min û te serê çava Roja min û te neçû ava Gula me ven nebû nav axa Felek destê me ji hev du qetan lê Da min û te serê çava Were were xezal de were Nema karim li te bigerim Taqet li çogê min nemaye lê Were xezal li min vegere Were were xezal de were Nema karim li te bigerim Taqet li çogê min nemaye lê Were xezal li min vegere. Tu her hebî. Gelekî spas. Spas dikim. Xoxtî muxavê tu bana bilê tu zanî. Dengê min ne zêde baş e yani. Telefonek heye. Çi nerîna te yê tu bêjî roj baş. Roj baş. Roj baş ji we re çawa ne? Em baş in spas. Cejna te pîroz be. Cejna we jî pîroz be. Ez gelekî kêfxweş im û li we ez we her du dibînim, her du gul. Serkeftin ji bo bernameyê we. Ez gelekî kêfxweş im bi we re. Spas dikim. Bi rastî em jî gelekî kêfxweş in bi telefona te. Ka kî me re ye û ji ku derê hûn li me guhdar dikin? Rewandûz Efrîn ji Til Temir bi we re me. Keça apê min. Bi rastî ez gelekî kêfxweş bûm. Roj baş Rewandûz. Tu silavê tenê li Firîşte dike. Na ez tevî bes Firîşte teslîm bir ji ber wê. Erê Firîşte. Cejna te pîroz be. Cejna te jî pîroz be Mirîn. Tu çawa yî? Gelekî spas. Rewşa te çawa ye? Xwedê baş im, ez gelekî baş bûm, siba ewro dengê we 20 û min hûn dîtin. Belê gelekî spas. Rewandoz ka ji me re behs bike cejna te çawa derbas dibe? Îro yekem rojên cejnê ne. Bi Xwedê te dît cejn di nav mirovetiyê de xweş e, di nav aîle giş li derdorê hev bin. Em malbet li Til Temir in û keçika apê min zate Firîşte û Li Qamişlo ye Firîşte. Li Qamişlo ne. Wilo nexweş yanî bes dîsa jî cejn e. Yanî cejn wê derbas bê. Înşallah bi hêvî me salê were cejnê me li Efrîn bê hûn jî werin cem em mîvandarî. Cejnê me Efrînê jî bibînin. Em ê kêfxweş bin. Helbet em jî hêvîdar in hemû bajarên me yî ku hatine dagirkirin di demeke nêz de xelkên wê lê vegerin. Gelekî spas. Serewandoz tê tiştekî bixwaze Firişte. Belê. Na ez gelekî kêfxweş im bi dengê we û spasiya we dikim û ji bo bernameyê serkeftin be. Wey gelekî spas, cejna te jî pîroz be. Kêfxweş bûn helbet bi bihîstina dengê te. Cîhan dibêje ez telefona we dikim lê deng tune yî nizanim dibêje baş e lê nakeve. Tu dikare xwe rewşa înternetê li cem te ne baş e Cîhan li cem me baş e rastî. Eger tu bixwaze tu dikare hewl bide tu tevlî me bibe. Di dema ji xwe telefon hebe telefon helbet nayê girêdan. Dema ku telefonek hebe heta nî raweste piştre tu dikare telefona me bide. Name hene ser weşanê? Ka min her çi comment hene Firişte. Tu ji me re hinek commenta bixwîne. Li vê delba me Fêsel Ebû Nêçirvan Şengalî sebahek muatara bil werd wel yasmîn em spas dikin. Şêrîn il mer mura wel şî Rebbî yudîm hesot gula min firîşta min. Ez gelek spas dikim cejna te pîroz be. Kul am û entum bixêr Fêsel Ebû Nêçirvan cejna te jî pîroz be. Cûdî Çolî wey tu sax be hemalîna delal û cejna hemûyan Bersiva min dê gelekî spas. Cîhan Xelîl rojbaş rojbaş. Mezlûm Muhemed mumkin exniyê mamoste Danîş. Stranek hunermend Danîş xwestin erê rastî. Niha li ber çavê min ket. Ez wa dinivîsînim netirsin ez hemû ka dinivîsînim. Piştre ez û ez û ferişte me binerin ka wê çi bibêjin. Cîhan Xelîl Eid Fitr Seîd kil am û entum wel cemî bi elf elf xeyr we seha we selamê we în'ad ala cemî bil xeyr. Wel-Yemen wel-Berekat ya Reb. Wey tu sax be, spas dikim. Cejna te jî gelekî pîroz be. Bi hêvî me hûn cejnekî xweş derbas bikin. Gelekî spas ji bo hemî kesên tevlî me dibin. Belê hîn cem te name hene? Belê Rêzan Ecmo dibêje kil am û entu bi xeyr. Cejna te jî pîroz be. Em spas dikin. Belê gelekî spas ji bo nameyên we. Kêfxweşiya me dema ku hûn beşdarî me dibin em nameyên we dibînin çi kesên ku nameyan dişînin yên li me temaşe dikin û bêdeng in jî û nameyan naşînin jî silav û rêz ji bo we hemiyan û cejna we pîroz be. Cîhan dibêje Eid Fitr Saîd ser WhatsAppê û hem jî ser weşana zindî peşdarî me bûyî. Gelekî spas cejna te pîroz be. Rêzan Efrîn dibêje her bijî Eid ku mubarek wê gelek spas cejna te jî pîroz be. Yusuf hewldayê tevlî me bidiriya telefonê re tu dikare carek din telefona me bike gelekî spas. Beşdariya we jî helbet programa me xweş dike, zengîn dike. Gelekî spas ji bo tevlîbûna we. Eid Fitr Saîd lekum cemî'an kul am wentum bi elf xêr û sihhe û afiyê. Wey gelekî spas em jî tenduristiyek xweş û saxlem ji bo we hemiyan hêvî dikin. Name bê nav bû. Gelekî spas e. Aran ji Dêrikê dibêje ez li we temaşe dikim di rêya weşana zindî de. Gelekî spas ji bo te Aran, kêfxweş in, cejna te pîroz be. Yên bixwazin tevlî me bin di rêya telefонê re 0938 280 814 re hûn dikarin tevlî me bibin di rêya WhatsAppê re em dengê we bikin, em nas bikin ka cejna we çawa derbas dibe. Emîna dibêje silavên min ji bo hemî xelkên min yê li xurbetiyê dibêje stranekê li ser çêja me mê diyarî wê bikin û diyarî hemû xelkên wê bikin ji her du çavan. Fewziya Îsmaîl Fewziya gelekî spas cejna te pîroz be bi xêr hatiye hemî kesên nû tevlî me dibin roj baş ji we re. Telefonek heye ka min e renkî bi me re ye bawerim wê cîhan bê. Belê roj baş. Roj baş. Roj baş Cîhan. Çawana malî mêvana te. Ne mêvana xwe. Roj baş. Firişte. Firişte. Tu çawayî rewşa te çawayî? Wallah elhamdulillah bêriya we dikim bêriya dengê we dikim eyda we jî pîroz dikim awa xwediyê we û hemû Malbatê we wana. Wey gelekî spas. Em jî cejna te pîroz dikin. Wey gelekî spas te her hebî. Me dengê te bihîst vê cejnê. Hinekî bawerim tu nerehet î selametî be înşallah. Sax be erê walla baş elhamdulillah wilo jî Wilo cejn û mero nexweş be neba nexweş e ne? Erê walla yanî Xwedê Teala wek dem vê kêfê bi wan re derbas dikin em jî kêfxweş dibin baş in. Oy. Baş elhemdulillah baş. Ka bernameya me bi dilê te ye Cîhan? Erê wala bi dilê min e û înşallah Xwedê Teala her sal sihetê û xweşiyê li we bidomîne Rabbî. Oy sax be gelekî spas. Û rojiyê jî li me vegerîn û bi xêr û xweşî em sax û nemirî. Bawerim ne zehmet bû rojiya îsal ne? Na na ne zehmet bû elhemdulillah ez ê ana şeşeka jî bi xêr û selamet bigirim xweş. Wey Xwedê qewetê bide te înşallah gelekî spas. Tê tiştekî bixwazi daxwaziyê te hebin stran te silavekî bişînî ji kesekî re. Bîtu can wa stranê bîtu can wa gotin xweş in çi stranê jî jî bêjin ez hidayê we û Heme guhdarê we û heval û dostê xwe dikim. Dîsa eyda we pîroz dikim. Gelekî spas. Spas Cîhan ji xwe şopînerek me ye. Ji dema ku radyo jî hatiye damezrandin rastî me dişopîne hem di riya weşana zindî re hem jî di riya WhatsAppê re. Her dem li me temaşe dike, her dem jî li me guhdar e. Gelekî spas cîhana delal e. Cejna te pîroz be. Hêvîdar im cejnê te hemî xêr û xweşî bin. Gelekî spas. Ka min li ser name li ser weşanê hene Firişte. Îro Firişte deng ji xwe nayê. Hemû bara avêtiye ser wê. Belê Firişte. Emîne Ehmed dibêje, Hebîbetî xeniyê ele zoq Zoqkum ihdîhe lekum we li ehlî kulihum min gurbetî. Mezlûm Mihemed spas mamoste Hemalîn û mamoste Firîşte Delalî spas xweş. Zekeriya Efrîn, Bernameya we pir xweş û rind e, bi taybet Hemalîn û Firîşte. Ez gelek spas dikim. Gelekî spas mamoste Zekeriya, em bendî telefona te ne. Ebû Xade kil am û ente bi xeyr û cejna te jî pîroz be. Elî Polat, Sebah el xeyr, kil am û entum bi xeyr, cejna te pîroz be. Diyar Hisên Roj baş cejna we pîroz be, cejna te jî pîroz be, bi hêvî me û bi xweşî derbas bikin. Belê. Ez dibêjim. Hewneman. Silavek taybet ji bo metika min şêrîn gelekî spas. Ji vir ta Başûrê Kurdistanê li me temaşe dike li me guhdar dike û jî şopînereke Bûyer FM'ê ye gelekî spas. Bavê Ela roj baş cejna te pîroz be silavên taybet ji bo yî te ji vir ta Brîtanyayê cejna te pîroz be. Eger bixwaze te dikare diriya telefoniya jî tevlî me bi. Diyar bavê Horo dibêje cejna we pîroz be. Dibêje ji Elmanyayê ez li gel we diaxivim yan ji me re name şandiye gelekî spas bavê Horo cejna te pîroz be. Mezlûm dibêje ji Ferensa ji xwe ji me re dinivîsîne gelekî spas Mezlûm cejna te pîroz be. Fêsal bavê Nîçirvan cejna te pîroz be gelekî spas ji bo nama te. Bavê Xada jî silav û rêz. Name diriya WhatsAppê jî hene ka em binerin çî nû ji me re hatiye firişte daxwaziyên strana pir dibin ha. Te xwe rehet kirî îro. Em binerin ka çi name hene piştre em ê stranekê bibihîzin çi nerîna te ye. Belê. Ji ber name jî hene rastî. Gelekî spas. Berzanî Meme Mesûd dubare silav Kawa gelekî spas Kawa dibêje stranek Mem Ararat wala li destpêkê. Destpêkê eger tu li me guhdar ba destpêkê stranek hunermend Mem Ararat ferişte diyar kir gelekî spas Hogir Ji Zaxoyê dibêje, Roj baş, cejna we pîroz be, cejna te pîroz be Hogir. Straneke Berfîn Aktay daxwaz kiriye. Rê wela stranên wê xweş in lê ka eger dema me jî hebe em ê hewl bidin hemû stranên ku hûn dixwazin yên bi dilê we jî ji we re bibêjin. Helbet Ferîşte jî li vê derê amade ye ji bo yê ku Ew bi sirê helbet ê min nasir min firişte û strana diyarî we bike. Zîwer gelekî spas ji bo nama te ji Elmanyayê tevlî me dibe cejna te pîroz be gelekî spas siba te bi xêr. Yasîn silav û rêz ji bo te. Ka firişte name eger hebin tu di nameyên dawî jî bixwîn û piştre min binerin ka te çi ji me re hazir kiriye em ê stranekê bibihîzin. Ebdulselam Tammi كل عام وأنتم بألف خير والصحة وعافية من ألمانيا إلى قامشلو وهلا عيد الشهداء بألف خير Em kêf xweş bûn bi nameya te cejna te pîroz be. Diyar bavê Horo كل عام وأنتم بخير وأنا عم أعيد أمي بعد ما عندي صار عشر سنين ما شايف أمي ساكن العفري. قريت بيجي العفريني يا نزانم. وعم أقول له كل عام وأنت بخير يا أمي وأنا مشتاق لك كتير bi hêvî me ku hûn hevdu bibînin. Cejna dayika te jî pîroz be ji vir ta cihê lê jî ji xwe em destê wê radimîsin û cejna wê jî pîroz be hêvîdar im di demek nêz de hûn hevdu bibînin. Belê. Belê Firişta. Şêrîn dibêje habê اتصل بس قلبي ملينا اشتياق لكم لهيك بعرف راح ابكي مشان هيك ما نا نا ام ناهل انت بگری کات تلفون بک بله فرشته کا مسترانن که ببیزن ته چجمر حاضر کریه چت بخچه کات ادمایه هین Ez karim stranekê raperîn bêjim. Ew jî bi Seydayê Prîmçek re dibêje. Min kir nekir çênebû jiyan dev ji min berda çû. Dilê min ji bo te heliya bû evîn dev ji min berda çû. Ka were ba min roniya min destê xwe dirêj min ke. Ka were ba min tariya min wextê min nema lezge. Ez. Çaralî deştan heval hêviya min in. Ez ê birevim herim êvîndar im. Li xwe baş binêre delala min. Ez ê birevim herim êvîndar im. Çaralî deştan heval hêviya min in. Ez ê birevim herim êvîndar im. Li xwe baş binêre delala min. Gava herim ji vî warî ez naxwazim tu bigirî. Gava herim ji vî warî çavê te ser welat bî. Ka were ba min tariya min. Ka were ba min tariya min wextê min nema lezgin. Ez ê birevim herim êvîndar im Çaralî deştan heval hêviya min in. Ez ê birevim herim êvîndar im Li xwe baş binêre delala min. Ez ê birevim herim êvîndar im Çaralî deştan heval Hêviya min in, ez ê birevim herim êvîndar im Li xwe baş binêre delala min. Wey gelekî spas. Saet xweş. Me te westand rastî. Ka min nerin telîfonek heye ez ê bibêjim elo roj baş. Roj baş. Roj baş. Cejna te pîroz be. Wey rojbûna rojbûna te cejna te jî pîroz be. Tim çavê te û firîşte. Wey spas dikim. Cejna te pîroz be. Cejna dayika te û bavê te jî pîroz dikim û a xwişkê xwe jî pîroz dikim. Qusûra me bikin îro ez dilê min pir tije ye ji bo Şêrîn e ya ku ji me zanî ez ê bigrîm. Belê em kêfxweş bûn bi telîfona te. Cejna cem me baran e jî bes dîsa zarok digerin kêfxweş in ji xwe şekira didine hevdu. Ji xwe te li bawer im li Silêmaniyê dimîne? Belê belê li Silêmaniyê me. Em cejna xelkê xwe pîroz dikin. Xelkê xwe yê Rojava. Înşallah hemû salek bi xêr û xweşî be. Ez kêfxweş im bernamca te û Firîşte. Wey tu sax Înşallah bî. hûn her serkewtû bin. Destê we xweş be. Bernameyê we gelek xweş e. Ez qurbana we bûm. Hûn Wey her du gelek gelekî şêrîn in ber spas dilê min. Meta Firîşte Delalî zan Şêrîn. bila Em jî nake kêfxweş in belkî bi bes dengê te û bihîstina baskê wê dengê te. zanin. Silav ji bo te û hemî malbat te û zarokên li cem te. Daxwaziyên te hebin, tu bixwaz bi silavekî bişînin ji bo kesekî ku li me guhdar be, xizmên te bin, mirovên te bin, fermo. Walla ez hemû ehlê xwe yê Rojava ez eyda wan pîroz dikim û dikare silavê min taybet ji bo xwişkê min û ji bo malbata we jî bişîne. Ez dûrî we me, min hîç eyd bi we re nedîtin. Ji bo wilo dilê min piçikî tijeyî vê eydê. Çend sal tu dûr i? Wala dibe yanî sîh 40 ez ku zanim yanî emrê min hemû Gelek li derve rastî bû sih min 40 sal eyd û gelek e. tişt li wir nedîtin. Dilê we tune Eh, hûn gelek serdana yanî. welat bikin? Derfet tune? Wala dilê min tê de heye bes êdî zirûf piçikî zehmet De in. înşeallah Heta cejna ka bê Xwedê hûn hazir bin li vê derê. bimeşîne. Eh, înşeallah. Zarok li deriyê min dixînin dibêjin şekir bide wana. Erê şekir bide wa û cejna wa jî pîroz bik. Gelekî spas ji bo tevlîbûna te û beşdariya te. Cejna jî pîroz be. Hûn gelek cejna bibînin. Wey tu sax be. Stranin tu dixwazibe em bibêjin yan hemû stranên bibêjin em ê diyarî te bikin. Hema ji firîşte çi stran kêfa min jê re tê. Ez Wey gelek tu sax. hez dikim dengê wî. De yala zarok li ber wî te ne. Gelekî spas. Belê. Wey cejna te pîroz be gelekî spas. Kêfxweş in bi bihîstina dengê te bimîne di nav xêr û xweşiyê de. Diya Bedran dibêje Sebah el xêr, kul am wentu bi xêr. Dibêje ez Diya Bedran im, cejna we pîroz be. Stranek hunermend Alan Direyê daxwaz kiriye. Gelekî spas. Beyanî baş, dibêje cejna we pîroz be, dem baş ji we hemiyan re, name jî bê nav e, hûn dikarin navê xwe diyar bikin, bişînin paşê em bixwînin. Êlna, siba te bi xêr Êlna ji Qamişlo dibêje ez tevlî we dibim, cejna we pîroz be û stranek hunermend Nazdar xwestiye. Gelekî spas, cejna te pîroz be. Hûn stranan bixwazin û îdamê binerin eger derfet ma, eger programa me bawerim heya me saetekê jî jê derbas bû, nîv saet maye ku em ê li gel we bin. Çi kesên ku bixwazin tevlî me bin ji xwe nimrê me diyar in û bawerim telîfonekî bi me re heye. Belê Firişte. Belê rojbaş. Alo rojbaş. Cejna te pîroz be. Rojê we giş cejn û eîd û xweşî be. Spas dikim. Hunermendê hêja Brahîm Kêfo. Ez Brahîm Kêfo me diştexelim. Cejna te pîroz be mamoste. Cejna we pîrozî be, programê xweş, pêspa xweş, înşallah tim û tim kêf û xweşî bin. Cejna te jî pîroz be. Înşallah tim ronayî be û xweşikbûn be di wî welatê me yê xweşik de. Her dem bi vî programê we yê xweş î delal bêz be. Ez dixwazim cejna we pîroz bikim û cejna van her du hunermendên we re jî Firîşte û Nînos. Belê. Cejna te jî pîroz be. Silavê me jî ji bo yî te. Hêvîdar im rewşa te baş be mamoste Brahîm. Cejna te çawa ye? Baş e, baş baş e xwaka min gelekî baş e û gava we dibînin û wilo kêf û xweşî û hûn bi vê bi vê enerjiya xweşikî delal gelekî kêfa min tê û em gelekî kêfxweş in. Cihê şanaziyê ji bo me jî rastî em dengê te dibîzin siba cejnê de. Eger silavên te hebin, daxwaziyên te hebin em jî hazir in. Eger tu bixwazî silavekî jî bişînî. Gotinek te ji bo cemawerên te hebin taybet jî di cejnê de her kesê ku li te guhdar dike. Wey tu sax be. Dengê min tere firîşte û. Belê deng dirê lê ew dey nakîro. Firîşte saet xweş be înşallah wilo tim û tim tiştê xweşik Wey spas dikim. Destê we derkeve û hunermendê delal Nînos Nînos yaqlên bo rê ne? Belê ew li ser orgê li gel me ye. Silavê min jî ji bo wî. Cejna Gelek silam Nînos dikim Nînos Nînosê delal înşallah tim û tim cejna te jî pîroz be rihê min o û kul am te bi xêr û hûn salim xanim. Ew jî silava ji bo yê te dişîne. Gelekî bi xêr gelekî bi xêr gelekî bi xêr û hema hema wilo çi ji bin destê we derket vê roja xweş de ekîd her tişt cemal û xweşikbûn e. Û serkeftin ji we re bixwe me ji programê we re ji programê we re ji hemû tiştê hûn çêdikin. Wey sax be gelekî spas hunermend Îbrahîm kêf û li gel me bû sibaha cejnê spasiya telefona we dikin têkiliya we cihê kêfxweşiyê ji bo me helbet. Name hene ser weşana zindî firişte ka hinekî bixwîn ji me re bê çi hatiye. Belê. Rohenda Rojava dibêje, Silm sotek û yatîkum elf afiyê ya Reb hemalîn û firîşta. Saxî spas. Bernamickum atitna tefaul û nikhel eîd neşkirkum kitîr spas dikim. Bi rastî nameya te jî em kêfxweş kirin. Ez dibêjim li vir muhadise vekirine. Erê axaftin hene li ser weşanê û jî behsa cejnê dikin silavê me ji bo we hemiyan ji kesên ku bi hev re diaxivin ser weşanê hûn dikarin telefona me jî bikin. Keko Sadik roj baş Belê. xwişk û bira hêja silav germ hate derve ku hûn lê. Dibêje ji derveyî welêt heta cihê ku hûn lê silav ji bo we hinkî wilo kurdî ne zêde nivîsandiye. Silav û rêz jî ji bo te cejna te pîroz be. Ejder Îso cejna we pîroz be cejna te jî pîroz be. Keko Sadik, cejna hemû gelê me yê Rojava bi dil û can pîroz dikim, serkeftin ji bo we re dixwazim bi rastî. Em kêfxweş bûn, spas dikim, cejna te jî pîroz be. Ez bêjim hewna me neman. Sabir Osman ji dibêje ji Almanyayê silav û rêz û Zehreddîn Ebdilkerîm Harûnî ew jî namerê kiriye, telîfonek heye ka min Ferişte kî li gel me diaxive. Roj baş. Elo. Roj baş. Sila roj baş hûn çawa ne? Baş in spas. Cejna we pîroz be. Cejna te jî pîroz be. Silavê min ji bo we hene û ji bo miletê me li wê dikê li Rojavayê Kurdistanê li hemî parçe her çar parçeyê Kurdistanê. Roj baş. Gelek silavê min ji bo we bi taybet hene û ji hunermenda me a nûhatî Firişte Efrîn re hene. Spas dikim silav û rêz ji bo te. Ka kî mere ye û ji kwê derê guhdar dikin? Ezîz Xemcivîn bi te re ye. Belê mamoste ez gelekî kêfxweş bûm. Sax be zor spas. Dixwazim rojê we hemû cenc bin û hemî aştî bin û hemî xêr û xweşî bin li hemû miletê me. Gelekî spas dikim. Ka cejn li aliyê we çawa ye? Baş e? Xwedê li aliyê me cejn tune rastî ji te bêjim dilê me tenê cejn tê de heye û ew jî dilê me bi ser we ve ye, bi ser xelkê me ve, bi ser miletê me ve ye. Lê ez silavê xwe ji bo we hemûyan dişînim, ez cejna we hemûyan pîroz dikim li her çar parçeyê Kurdistanê û silavê min ji bo Firîşte hene û ji bo bavê wêna û diya wêna jî. Û ez serkeftin ji we dixwazim. Gelek spas bi rastî ez gelekî kêfxweş bûm bi telîfona te û gotinê te yî xweş. Em cejna te jî pîroz dikin û bi hêvî min kêş Zor spas. Gelekî spas. Cejna we jî hemiya pîroz be û her serkeftî bin hûn wekû bûyerpirs û birêz bibûn û serkeftin ji bo Firîşte jî ez dixwazim. Silav û rêzê min ji bo hemûyan. Spas. Gelekî spas. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Em biçin navberekê kurt Firişte û em vedigerin berdewam dikin li gel we. Belê. Hey mala dilê min. Hîn min germ e ji hembêza te, hîn li ber guhê min e dengê te, ji her derê tê û tê bîna te, hey kêfa roja min. Hîn min germ e ji hembêza te, hîn li ber guhê min e dengê te, ji her derê tê û tê bîna te, hey kêfa roja min, hey mala dilê min, hey kêfa roja min. Hey mala dilê min. Dema tu dikenî hemî êşên dimirin Birînên min dikewin gul dibişkivin Dema tu dikenî hemî êşên dimirin Birînên min dikewin gul dibişkivin Li ber bayê keziyên te bilbilal û hêş dibin Hemî demsal buhar in dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Haho dema tu dikenî Hemî demsal buhar in dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Aho dema tu dikenî. Dubare dikin silav û rêzên xwe ji bo we hemiyan guhdar û şopînerên me. Roj baş ji bo we tev dan. Berdewam dikin xeleka xwe ya taybet bi cejnê ku gulava cejnê bi awayekî zindî li ser 103.5 Qamişloyê hûn li me guhdar dikin. Her wisa yên ku ji derveyî welêt di riya weşana me ya zindî bûyer erebî jî li me temaşe dikin. Dubare ez û Ferişte em dibêjin cejna we pîroz be. Cejna we pîroz be. Çi kesên ku bixwazin tevlî me bin Ferişte dubare em nimra xwe bibînin bîra guhdaran. Diriya nimreya WhatsAppê 0938280814 hûn karin derbasî programa me bibin. Em ê kêfxweş bibin bi telefona we. Helbette cihê kêfxweşiyê ye dema ku em dengê we bibihîzin. Bavê jî war re siba te bi xêr gelekî spas Mazlûm jî dibêje her bijî. Ka Firişte em tiştekî bibihîzin ji aliyê te? Te çi ji me re hazir kiriye? Ez bêjim daxwaziyek hatibû, strana nebû. Ez ê mixtakê jê bêjim. Perçekî jê bibêje xemna. Em ê dilê daxwaziyekê pêk bînin. Nebû nebû çi bikim nebû ew dilê min qet şa nebû. Nebû nebû çi bikim nebû ew dilê min qet şa nebû. Barabû bahoz rabû mêzîna dilêm xirabû. Barabû bahoz rabû mêzîna dilêm xirabû. Derdê min o lo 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 dilê min o derdê min o lo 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 dilê min o derdê min o lo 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 dilê min o derdê min o lo lo Derdê min o lo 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 dilê min o derdê min o lo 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 dilê min o derdê min o lo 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 dilê min o derdê min o lo lo. Min xêr nedî ji vînê, ji vê jînê, ji vê dinyayê. Min xêr nedî ji vînê, ji vê jînê, ji vê dinyayê. Bar bû bahoz rabû mêzîna dilêm xirabû Bar bû bahoz rabû mêzîna dilêm xirabû Derdê min o lo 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 dilê min o derdê min o lo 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 dilê min û derdê min û lo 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 dilê min û derdê min û lo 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 dilê min û derdê min û lo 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 dilê min û derdê min û lo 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 dilê min û derdê min û lo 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 dilê min û derdê min û lo lo. Gelekî spas Ferişte. Spas xweş. Name pir in û telefonek jî hazir heye ka min erkî li gel me daxive. Belê roj baş. Merheba. Ser çava cejna te pîroz be. Çawan cejna we pîroz be. Spas dikim cejna te jî pîroz be. Ez xelkê Qamişlo me, ez mewcûd im ana herîn Almanya. Ez gelekî kêfxweş bûm bi dengê we û vê sibeha eydê ez gelekî kêfa min hat. Belê serçav bi rastî em jî gelekî kêfxweş bûn bi telîfona te. Navê te û kî Navê min Şêrmak, navê min Şêrmak e, ez ji Qamişlo me. Belê. Şêrmak, serçava birayê Şêrmak ji Nêmsayê te got? Ez li Almanya me. Li Almanyayê. Almanya, bajarê Cejna we pîroz Oldenburg. be, rewşa we çawa ye Nêzîkî hûn Bremen baş in? Xwedê rewşa me elhemdulillah. Xerîbiyê li Elmanya gelekî eyd tune yî li van dira. Ez nehatime bi ewel eyd ez dûrî zarokê xwe çûm. Ez gelekî aciz im. Ez dengê we hat mê dengê strana xwe me hat mê dengê wê gelekî xweş bû. Kêfa min gelekî hat ji dengê wê re. Û vê sibê wilo ihsasek xweş bû ev dengê we, dengê civata we. Gelekî spas û nû gihîştin Elmanyayê li gorî ez tê gihîştim. Ev heft meh heşt meh ez giham Elmanya bi ewel eyd ez dûrî zarokê xwe me. Înşallah di demek nêz de hûn li hev bicivin. Eger daxwaziyên te hebin, gotinek te hebe, tu bixwazî silavekê bişînî. Daxwaziya me silavê bi gildekî şogişa roj malbata min re û ji ehlê Qamşlo giştikî re û ji ehlê Rojava giştika re. Û ez gelekî kêfxweş im bi dengê xwaka min. Gelekî spas ji zû ve tu li bûyerê fêm guhdar dikî. Navê bavê min Ebdulselam Ebû Îzzedîn e. Ez dixwazim silavê xwe gelekî ji bavê xwe jî bişînim. Baş e. Silavê te ji bo dibêje silavê min ji bo bavê min Ebdulselam eger dengî wî bibihîze silavê me jî ji bo wî û cejna wî jî pîroz dikin. Ser Rebbî xwe min saeta we xweş Rebbî û ez dixwazim xwe me strankî ser zoqa xwe me bistê dengê gelekî xweş saeta we xweş Rebbî mala we ava û eyda we jî pîroz be. Cejna we jî pîroz be. Birayê Şermak ji zû ve li bûyerê fêm guhdar dikî, ji kengî ve me dişopînî? Welleh xwe min ji berê ez lê guhdar dikim bes îro ana ez vê sibê em aciz bûn min ser Facebookê derxist dî dengê we bernamca min baş e programa we baş e kêfa min gelekî hat. Erê welleh. Min got kîjan program bêhtir yê me yî sibeha yê me yî êvarî. Em kengî vala bim ji xwe datînim ber. Kengî vala bi kengî xuta bes e mubaşir bi ez ber dimînim. Kêfa min gelekî hat ji stranê kurmancî re. Înşallah bi dilê we bê. Wey gelekî spas. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Şifaka min û strankê ser zoqa xwe beref me bistê. Anha me hazir bikin me bihên stranekê jî diyarî we bike. Birayê Şirmak ji Elmanyayê beşdarî me bûbû. Gelekî spas. Kêfxweş in bi beşdariya te. Name hene firişte ka biner we firişte name hene. Elî Polat tu dikare telefонê bikî dibêje ez nexweş im lê jî tu dikare telefонê bikî îro cejn e xem nake. Azad Evdikê cejna te pîroz bi roj baş ji bo yî te. Belê belê firişte. أبو جوار العراقي من جبل سنجار الحبيبة أقول لكم عيد فطر مبارك كل عام وأنتم بألف خير تقبل الله صيامكم وقيامكم وتقبل الله صالح الأعمال وإعادة الله علينا وعليكم وعلى الأهل بالخير والصحة والعافية Cejna te jî pîroz dikim. Mezlûm Muhammed dest xweş mamoste Firîşte her bijî ji te re Keçê Kurda bi tewfîq û necah daim. Spas dikim ji bo te. Cejna we jî pîroz be helbet çi kesên nû tên ser weşanê. Ornîna jî danîye delala min ê spasiya te dikim ji bo strana firoka min bi hêviya ku tu her dem serkeftî bî di jiyana xwe de. Ev ji te re yî firişte. Ez gelekî spas dikim. Elî Polat gelekî spas. Her wiha roj baş Hewlêr cejna te pîroz be. Delîl Birko dibêje dengê we xweş e program xweş e gelekî spas. Ejder Îso spas ji bo vê nameya dirêjî û cejna te pîroz be. Ji vir ta cihê te lê em jî cejna we pîroz dikin. Semîra Kîlanî dibêje, Eid Fitr Seîd, cejna te pîroz be Semîra, cejna te hemî malbata te. Diktor Îbrahîm Ehmed ji Nirwic dibêje, Roj baş, cejna te pîroz be roj baş. Silavên me jî ji bo yî we. Hemû kesên ku nû tevlî me dibin bernameya Gulava Cejnê bi awayekî zindî ji Radyo Bûyer FM ji Qamişloya Evînê em vê xeleka taybet bi cejnê ji we re diweşînin. Li gel min ez Hemalî Ferman û hevkara hêja Ferişte Zekeriya Efrîn hem jî wek stranbêjî li vê derê hazirî. Çi kesên bixwazin tevlî me bibin nimra me ya WhatsAppê dubare bibêjim ji bo beşdariya di riya telîfonê re hem jî name di riya weşana zindî re hûn dikarin bişînin 0938 280 814. Ka min erin nameyên ser WhatsAppê jî hene Ferişte ez hin nameyan bixwînim piştre em stranekê bibihîzin. Ebdselam rojbaş ji bo te Evîn ji Almanyayê cejna te pîroz be. Ji Dêrikê jî Diya Alan cejna te pîroz be. Gelekî spas. Diya Meysem ji Qamişloyê Eid Mubarek Hemalîn Ferişte Selamî Xas le Ferişte û sotha cemîl cidden wey gelekî spas. Ferişte silav ji bo yî te gelek tên îro. Silav û rêz. Cejna te jî pîroz be bavê. Ala gelekî spas. Dibêje ji Nêmsayê ji we re dinivîsînim. Hêvîdarim hûn baş bin. Em jî baş dibin helbet. Dema bi nameyên we dibînin hêvîdarim bernameya me jî bi dilê we be. Diya Sara siba te bi xêr û xweşî be. Ji vir ta Başûrê Kurdistanê rêz û silav ji bo yî te. Dibêje ez li we temaşe dikim baweyekî zindî. Hêvîdarin programa me jî bi dilê we be. Gelekî spas. Mele Firişte kam tiştekî bibihîzin. Çi stran heye em ji guhdaran re bikin diyarî. Ji ber gelek name hatin dibêje stranekê bibêjin ser çêja xwe û diyarî me bikin. Ev strana bibêje ji bo hemî kesên ku ji destpêka programê hetanî niha li me guhdar in û cejna we jî pîroz dikin. Belê. Gerdin zêrê lê lê şekir lê vê way way awir şêrê lê lê min dinêrî way way Gerdin zêrê lê lê şekir lê vê way way awir şêrê lê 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 min dinêrî way way Her tu gulî lê lê heyv û stêrkî way way dil te divê lê lê tu bo min bî way way Her tu gulî lê lê heyv û stêrkî way way dil te divê lê lê tu bo min bî way way. Ez gelek geriyam lê lê li vê dunê way way nedît wek te lê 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 xwîn şêrînê way way. Gelek giriyam lê lê li vê dunê way way nedît wek te lê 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 xwîn şêrînê way way Gerden zêrê lê lê şekir lê vê way way awir şêrê lê lê li min dinêrî way way Gerden zêrê lê lê şekir lê vê way way Awir şêrê lê lê min dinêrî way way. Saxbî deng her li dinê bê firişte. Saxbî spas dikim. Ka em binerin di weşana zindîrê çi name hene. Ka ger li cem te tiştek diyar hebe, tiştekî nû, nameyek nû, silavek nû hebe. Cîhan Xelîl her bijî dengê we li dinê be her dem serkeftî bin delal no spas dikim. Semîra Îbrahîm kul eid we ent bi elf xêr yen'ad alêna we alêkum bil xêr wel yemin wel berekat ya reb. Cejna te pîroz be spas dikim ji bo nameya te. Mezlûm Mihemed melyon elf Yatîk elf afiyet dest xweş mamoste Firîşte spas dikim. Rastî em kêfxweş in. Telîfonek heyî Firîşte? Belê roj baş. Roj baş ez ewqas îro kêfxweş im vê sibeha xweşik vê sibeha rindik vê sibeha delal bi her du keşkên xweşik û şêrîn ê welatê min Marîn û Firîşte. Hoy sax bî mamoste Zekereya cejna te pîroz be roj baş. Wey roj baştir, cejna we jî bi gul û gulav be, bi xweşî be. Wek ev rûyê we yê ken niha ez dibînim li ser ekrana Bûyer FM yê delal û silavê min rastî jî ji bo va dezgeha ku rastî jî giringiyê dide însan, însana hez dikin, însana mezin dikin. Hemûyan yek bi yek bê ku Heta ê ku ne amade jî silavê min ji bo wan hene û ji bo dezgehê rastî jî FM bûyer xweşiyê serkeftinê û cejna wan hemiya pîroz be. Cejna te hemalîn, hemalîna şîrîn û delal cejna te pîroz be. Cejna firîştokê. Cejna te jî pîroz. Ew firîştoka ku rastî jî zêde naştexile. Cejna wî jî pîroz be. Bavê firîşte ji xwe pêr diaxive cejna te pîroz be careke din belê firîşte. Wisa cejna organîstê me yê delal Nînos. Ku ji rastî jî ji biraderê me yê hêja û delal ê Ermenî ye. Ermenî û Kurd birayê hev in, ji kevin da birayê hev in. Cejna wê pîroz be û destê wî sax be û silav ji bo hemû karmendan û kekê Îmad Xelef hunermendê me yê delal cejna wî jî pîroz be û êver hemûyan yek bi yek. Belê eger tu bixwazi tiştekî bixwazi silavê hemû ji bo te. Ez bi we xweşî dixwazim û cejna hemû gelê me pîroz be. Em bi hêvî dikin ku cejnên bê bi aştî, bi aramî, bi xweşî derbas bike û cejna min ji hemû malbatên şehîdan re hene, ji dayikên şehîdan re hene û ji şervanên ku rastî jî di me diparêzin, şervanên me yê keç û xurtên delal û wekî dî jî silav ji malbata min re heye. Ji dayika Firîşte re wê hunermenda delal ya rehemî û ji bihişta û sirûşta re heye û ji hemû bira û û xwişkên min re ji vir heta wir heta ku dengê min dibîstin. Wey gelekî spas em jî cejna hemiyan pîroz dikin. Spas dikin ji bo telîfona we bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdar û temaşevanên me dubare rêz û silav ji bo we hemiyan. Di name jî hene Firişte diriya WhatsAppê re eger tu yê weşanê jî min re tiştek hebe heta ez va bi dawî bikim. Dibêje siba bi xêr û xweşî be cejna te pîroz be erê Firişte Zekerê Efrîn li gel min e ew jî stranbêja ciwan Firişte îro ew jî programê li gel min pêşkêş dike. Siba te bi xêr û xweşî be. Dibêje em tabekom min Kobanê ala bernamickom li helo biçekerkom. بدي غنية عن عفرين من فرشتة إهداء إلي ولكل العفرينيين أنا اسمي مالسا عفرين مالسا عفرين بنت عم فرشتة آها سرچاوا Cejna te pîroz be. Bi rastî ez kêfxweş bûm Melsa ez gelekî kêfxweş bûm. Dibêje stranekê ser Efrînê dixwazim. Ka ger derfet ma barim dema me jî hêdî hêdî ber bi dawî diçe. Nameyên ku tên jî spasiya we dikin. Çi kesên ji destpêka bernameyê heta nînha jî li gel me ne. Yên bixwazin telefona me bikin diriya WhatsAppê re beşdarî ji xwe ji bo we ye. Guhdarin Bûyer FM cihê kêfxweşiyê û şanaziyê ye. Ku îro em jî dengê we bikin te bicî di xeleka xwe ya cejnê de 09382808 814 hûn dikarin tevlî me bin. Name hene li cem te Firişte? Bi rastî name li cem min nexuyan. Çawa li cem te nexuyan? Eger nameyê nû ji ber car caran te dî cudahî di navbera telefonan de heye li cem min belkî tiştek derketibe li cem te tune be ka ez binerim. Zêdan Ebdê dibêje cejna we pîroz be gelekî spas Zêdan zindan bibûrîn gelekî spas Roj baş Mezlûm careke din silavên taybet Semîra Brahîm dibêje cejna we pîroz be cejna te jî pîroz be ka min erin telîfonek heye ez bibêjim elo roj baş. Elo siba we bixêr eyda we pîroz bê. Siba te jî bixêr cejna te jî pîroz be kî mere ye ji ku derê? Xwedê ez ji Qamşlo dişixal biqê hûn min nas dikin jî ez ez Ela Yusuf Ebû Fehd. Ser çava bavê Fehed belê. Şopînerekî me yî bûyerê fêmî ji zû ve yî. Gelekî spas em baş in rewşa te çawa yî cejna te pîroz be. Walla tu saxbî min ji we re şiyan bigo minewirîn ala sot el hilwê rîsale we nedît. Niha ez ê niha lê minerim temam ser çava cejna te jî pîroz be. Erê walla me fenana xwe nas kirana. Ew Firişte Zekerê Efrîn keça bajarê Efrînê îro li gel min vê programê pêşkêş dike. Silavên wê jî ji bo yî te. Belê roj baş. Silavên min ji bo wê jî hene. Rastî ev ev eyda me bi germîtî bû wilo hemasetek tê de hebû hemasetek xerîb bû. Çawa yî baş û xweş derbas dibe heta nînha barim. Walla elhemdulillah Samîna elhemdulillah ev eyda me bi xêr bû û Xwedê Teala dinya xweş kir ji bo xatirê vê eydê di vê kêlîkê de. Helbet belê. Destpêkê hinekî sibehê baran hat lê niha bawerim siqa nizanim ev saetek em li stûdyo ne bawerim baş in ha. Min behs bên sedîqê bernamec. Way ser çava gelekî spas kêfxweş im. Ez jî navê min belkî we bihîstiya we sefhatê min dîtina navê min Ela Yusif ez jî azif im. Belê ser çava gelekî spas ji bo telefona te û kêfxweş bûn ji bo beşdariya te jî. Firişte telefon jî hebû rastî lê di dema ku bavê Fehed diaxivî telefon hate birîn em ê hewl bidin em ê têkilî were bikin gelekî spas hûn dikarin beşdarî me jî bibin. Munîr Silêman dibêje cejna we pîroz be gelekî spas Munîr. Gelekî spas ya Meysem careke din daxwazî tên ji bo stranan ji xwe barim stranek dawî heye em ê niha diyarî we bikin. Barim tenê deh xulekî me jî mane. Em ê niha binerin çi nameyên dawî hebin cem Ferişte jî û ez jî nameyên li ser WhatsAppê bi dawî bikim û em ê xeleka xwe xatirê we ji xatirê xwe ji we bixwazin. Gelekî spas Nurşan. Hejar ji Almanyayê dibêje يسعد صباحكم كل عام وانتم بألف خير عيد فطر سعيد لكل كادر الإذاعة siba te jî bi xêr û xweşî be. Bavê Sara Rojbaş Rodî ji Almanyayê siba te bi xêr û xweşî be cejna te pîroz be. Hozan Hesen dibêje Yesad Sebah kon rojbaş cejna te pîroz be. Lîna Wasil Yesad Sebah kon kul am û tu bi elf xêr Eîd mubarek. Telîfonek heye ka min nerin kî mir diaxive Ferîşte belê. Belê rojbaş. Eîda we pîroz be. Eîda te jî pîroz be, cejna te jî pîroz be. Ka kî bi me re ye? Belê cejna pîroz be. Cejna pîroz be roj baş. Pîroz be. Cejna we jî pîroz be roj baş. Ez dibêjim qey înternet zeîf e. Nizam deng ne zêde tê me. Dikarin hewl bidin careke din telefona me bikin. Silavekî taybet em ê bişînin ji bo hunermend Ebas Ehmed ku li me temaşe dike bi awayekî zindî û name jî şandiye dibêje cejna we pîroz be her sal bi xêr û xweşî be. Silav wên taybet ji min û ji Ferîşte ji bo yê te mamosta Ebas cejna te pîroz. Ji bo te. Ka name li ba te diyar bûne tiştekî nû heye Ferîşte li cem te diyar hebin tu jî Çend nameyên dawî bixwîn. Ji bilî gotinê ku ino li hev vedigerînin tiştek li van derneketî bi rastî. Belê. Eymen dibêje cejna we pîroz be stranek hunermend Ferec Derwîş xwestiye gava tu li bîra min eger ez ne şaş bim name derbas û belê siba te bi xêr be cejna te pîroz be. Bavê Sîpan roj baş cejna te pîroz be ev nameyên ku nû digihêjin rastî Cîhan Xelîl careke din gelekî spas ji bo nama te. Fewziya Rojbaş spas dikin namên ku nû digihêjin programa me. Cejna we bi xêr û xweşî be. Ka min nerin diriya WhatsAppê jî namek heye dibêje kul am entum bi elf xêr Gîvara Efrîn ji Başûrê Kurdistanê dibêje ez pir kêfxweş im bi programa me, programa me helbet û dibêje bi navê xwe bi navê birayê xwe Alan em silavekî taybet ji bo Firîşte keça apê xwe dişînin û dibêje serkeftin ji bo yî te Firişte. Silavê min jî ji wer hene Gîvara û Alan cejna we pîroz be ez kêfxweş bûm bi rastî. Belê Firişte kam Li vê derê ji xwe xatirê xwe ji guhdaran bixwazin. Êdî dema me jî ber bi dawî û diçe rastî bûye heyama saet û nîvekê ku ev programa me bi awayekî zindî ji Radyo Bûyîr FM li ser pêla 103.5 we li me guhdar dikir her wisa we temaşeyî me dikir. Helbet sibê li bendî min û Firişte bin xeleka duyemîn ji Gulava Cejnê. Belê. Ez silavê xwe ji bo dayika xwe û her du xwişkê xwe û bavê xwe ez dişînim û her wiha ji bo keça apê min Rewendoz Efrîn û ji bo malbata wê jî apê min Hesen û jina apê min jî Erîfe. Ev hemû jî li me guhdar in rastî silavên taybet ji bo we. Keça apê min jî ew jî xwişka wê ye Melsa û her du jî her du bira. Gîvara û Alan bi rastî ez silavê xwe ji we dişînim cejna we pîroz dikim. Belê em jî cejna hemiyan pîroz dikin çi kesên ku îro jî têkilî me re kirin çi kesên li me guhdar bûn yên me şopandin spasiya we dikin helbet sibê jî li bendî me bin xelekek dîtir heye em ê bo re parve bikin. Firişte li cem te ka min in tê çi stranê bibêje em li vir jî xatirê xwe dixwazin guhdar û şopînerên me bendî me bin sibê bi xelekekê nû cem te Ferişte fermo. Belê. Ji xwedî ve eyan e Derd û kul teşîşan e Ji xwedî ve eyan e Derd û kul teşîşan e. Evîna te min dîn kir, dîsa mam bê derman e. Demirim, demirim, demirim yar. Demirim, demirim, demirim yar. Ez dimirim yarê. Evîna te min dîn kir, dîsa mam bê derman e. Dimirim, dimirim, dimirim yar. Dimirim, dimirim, dimirim yar. Ez dimirim yarê. Dil zane tu melekî li bin siya felekî. Dil zane tu melekî li bin siya felekî. Ronî dawe kêvekî navê te li ser gulekî. Dimirim, dimirim, dimirim yar. Dimirim, dimirim, dimirim yar. Ez dimirim yarê. Ronî dawe kêvekî navê te li ser gulekî. Dimirim, dimirim, dimirim yar. Dimirim, dimirim, dimirim yar. Ez dimirim yarê. Yara min Diyarbekir hesreta wê bûm kevir. Yara min Diyarbekir hesreta wê bûm kevir. Erd û ezman kirişîne ji min re feyde nekir. Dimirim, dimirim, dimirim yar. Dimirim, dimirim, dimirim yar. Ez dimirim yarê. Erd û ezman kirişîne.